شش فراکسیونên Parlemanê Kurdîstanê ku piraniya kursiyên Parlemanî hene dê bernamekê de daxwaz dikin. Ji wêkê zêtir desthilat ya yasadanê nehête bin pêkirin û Parleman bêhte aktîvkirin û bipirkirina velatiya yasayî. Ev şeş firaksiyona ku pêktên jê goran û yêketî û yekgirtû Komal û Bizûnewa Îslamî û Şiûî ku ji bilî wêkê xudan şêst kursiyên Parlemanî ne. Berêja sedê pêncî û çar Serokê Parleman û Sekreterê Parlemanê jî li gel de ye. Li gorî peyrevê nefûyê Parlemanî li rûyê yasayî dê nihada ev şeş firaksiyona dikarin Parlemanî kara bikin û li her cihekê Herêma Kurdistanê dikarin rêştina Parlemanî encam din û bawerî li hikûmetê werbigirin û biryarê li ser hilbijartina berwext bidin. Lê li cihê vî karî li rêya bername daxwaz ji 46 ji sedê ya dina Parlemanî dikin ku Parlemanî kara bikin. Li gorî nerîna beşek jê çavdêrên siyasî bername van şeş firaksiyonan cureke ji muzayede siyasî çunku daxwaza tiştekî dikin ku li rûyê yasayî ve bitinê bi xwe digire neke bi beramberî xwe. Eger muzayede jî nebîtin ev ew kes e ew bername ku derkirîne xudan biryar nînin û hemû nerîna endamên firaksiyona xwe li gel wan de nîne. Beşeka din jê çavdêrin amaja pêkê dikin ku ev şeş firaksiyona nikarin rêjeya sedê pêncî û êk ya kursiyên Parlemanî temam bikin çunku nîva firaksiyona yêgirtû hev awanîne li gel vê bernamê û şêwazê karkirina Parlemanî bûye ev şeş firaksiyona bitinê xudan pêncî û pênc kursî ne ku ev jî rêjeya yasaya rêniştina Parlemanî temam naketin. Nerîneka din heye ku divêt ev firaksiyona nikarin ji vêyekê zêtir rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê berev du berûka û derza mezin bibetin ji ber vêyekê dê bi zeva lêk nêzîkirin û çareserkirinê bû gehiştinê bi biryareka tewafuk. Bi nerîna çavdêrên siyasî ku ma pirsê peywendî bi wêkê ve heye ku parlamenter li daxwazkirinê û beyanname û daxwazên zêtir nikarin velêvîna emelî encam din li derveyê razîbûna hizb û serkirdên xwe.